Ji ber kevnetorê kurdî winda nebe û em zanibin li ser çi bengihî bû, Îbrahîm Muhacir li gundê Etbê li herêma Aliya pêşangehek kevnetorî li dar anî û çi kevnarê peyda dibû pêşangeh kir, çi alavê cot û destar û kûz û her tiştê ku pê re hatine dane hev. A bi vî karê ha rabûma ji bo vî kevnetorê ha ji bo vî jîlê nû. Kesek ji wan va tişta nas nake. Me da xuyakirin ku hemû nas kin. Kevnetorekî kevna yê bav bapîra ya. Şixulê cota ya. Şixulê paleyiyê ya. Şixulê karkera hemû a bû. Qîz û xortên Kurd ê hatine darî vê pêşangehê gelek ji va kevnetora nas nedikirin û nedîtibûn di jiyana xwe de ji ber vê yekê ji wa re bi nav xistin û ser karê wan şirove kir. Ev şûrgeh hiriyê ya. Pîreka pê hirî çişt. Ev çila kin pê şar girê dan. Helî jî pê dil dane serê bana. Hesanê dasana. Pê ev das tûj dikirin. Ev qotîka rûna ev dazgê wê ya. Pê rûn dikirin û ev hesan bû pê tûj dikirin. Ev qînax in. Kirine tenê xwe da. Ji bo nexte nekiriba tenê xwe sirî ah û boke zanê xwas bû. Ev pîreka berê dew dikeya. Ev meşka, ev lewlep in, ev dêlkewa. Kurd dibêjin kevirê kevirê havîna bavja binê kadîna. Yanî îro rojeke taybetî ye miletê Kurd. Weke îro em ketine şoreşekê din e, dîsa em kevnetorê xwe vegerhane ji vapora bigire. Îro tişt îro ga îro em li gezê vegerhane. Spas ji Brahîm re gava ga kariya xwe biteebînê bostênê ser vê kevnetora kevnarê kurdî ê ku ji herî kevn ji coht bigire heta bi destar gava ga çandinî û heta ga genim bihêrin û koz û tiştên herî giring kevnarên kurd pê re teebandiye ji demekê û heta îro. Îro em jî li vê weke Tevgera Canê Kurd em hatine alîkariyê bi birayê Brahîm re bikin ji bo ev maradeha çê kiriye. Bi rastî weke namekê tê de daxuyanî kiriye ku miletê Kurd xwediyê vê xakê ye. Ev hezarê sala ye ser vê xaka dîrokî. Rûpelê dîrokê dibêjin, kevnetorê kurdî gelekî zengîn û dewlemend e bi folklor û kevnarê xwe de. Lê belê dîrok bi destê dijmine hatiye danîn û hemû tiştê bi taybetmendiya kurda hate windakirin. Îmad Yûsif, Herêma Aliya, Arta FA.